Hediye Abdullah Hevseroka Heyva Sor a Kurd ya Bakur û Rojhilatê Sûrî. Kar û xebatê Heyva Sor a Kurd ji 2012 ve dest pê kir. Bi giştî Bakur û Rojhilatê Sûrî alîkariyê daye di gelek rewşê zehmet de. Piranî kar û xebatê me di rewşê ewarte de ye. Rewşê ewarte ne bes tenê em bêjin rewşê şer, weke rewşinê felaket na hebin, koçberbûnê hebin, weke mînak erdheja ku çêbûyî. Bi giştî giranbûna karê me di milê di vî milî de ye. Lê cuda jî hin kar û xebatnê me hene weke klînîkê gerok yê li di nava bajarê gund gundewarê ê bajara ê gelek dûr ê ku kes em bêjin ê wê derê nikarin xwe bigihênin bajar bajara. Hema demê de nexweşxane me ya ankolojî û şewat û telasîmya ya yekem e di giştî Bakur Rojhilatê Sûriyê de. Her wiha navenda me yî brotêzê jî heye û fîzîk tedawî jî tê de heye. Bi giştî kar û xebatê me kurt em dikarin bêjin ev e. Lê yanî di dema ev komkujiyê ku li ber avê û Swêda jî çêbû Heyva Sor a Kurd yekser tedexul kir ku xwe bigihêjîne va kesê ku bi hecet ev kesê bi êş yê ku talan bûyî yê ku koçber bûyî Yekser hem di rewşa ber avê de jî tedexul kir. Nêzî 12,000 selê em bêjin yê paqijiyê yê xwarinê hate belavkirin li ber avê. Heman demê de di rewşa Swêda jî destpêka dua her du rojê destpêkê de yekser Heyva Sor a Kurd bi lez û bez alîkarî hazir kirin û berê xwe dan Swêdayê. Lê mixabin nêzî pênc roja Li Şamê man û okê nebû, erê nebû ku derbasî Swêda bibin wa alîkariya bigihêjênin. Yanî gelek sedem deynan ku Heyva Sor terxîsa xwe li milê dewleta Sûriyeyê negirtiye. Lê em bi riya hevkarê xwe re çûn, yanî gelek organîze hene hevkar in bi me re, şirîk in bi me re kar dikin. Me di riya warê jî alîkarî şiyand, mixabin dîse derbas nebû. Rewş gelek zehmet e, komkujiya ku li Swêda çêbûyî, em bêjin ambargoa ku li dorpêça ku li ser wa hatî çêkirin, di rewşeke mirovatî gelek zehmet li wê derê tê jiyankirin. Me gelek hewldanê xwe dan û me gelek zehmetî jî dîtin heta ku me xwe gihîjand nava Swêda. Gelek kes hene xelkê Swêda ne. Niha xwe bixiş kar dikin ku alî Heyva Sor bikin va alîkariya ha bigihênin. Destpêkê em dixwazin spasiya Rêveberiya Xweser jî bikin. Alîkariya herî mezin ji Rêveberiya Xweser gihaşta Heyva Sor da ku em karîbin em bêjin alîkarîke mezin berfireh li Swêdayê bikin. Nêzî milyon dolarî heyva yanî Heyva Sor ji Rêveberiya Xweser weke alîkarî girt ji bo xelkê me yî Ehlê me li Swêdayê gelek alîkarî me di gelek mijara de kir. Weke mînak em bêjin destpêkê me xwest şînkayiya wê derê newê sekinandin. Yanî av û mazot me ji cotkarê wir re peyda kir. Ji ber ti şînkayî fîkî derbasî wê derê nabe ji bo da ku li wê derê xwe bi xwe karîbin vê tişta ha berdewam bikin. Heman demê de weke em bêjin wecibê cahiz nêzî 40,000 wecibe hate belavkirin li kesê wê derê. Nêzî 300 malbatî hebû gelek rewşa wa zehmet bû ji malê xwe jî hatibûn ê derketibûn. Milê em bêjin ke weke pere me alîkariya madî me bi we re pêşkêş kir 300 malbat. Heman demê de weke nexweşê ê penceşêrê îlaca xwe dane sekinandin û nexweşa penceşêrê heger nexweş dest bi îlaca xwe kîmawî kir divabê newê sekinandin yan ew îlaca wî hemû vala diçe û hem rewşa wî û jiyana wî jî dikeve xeteriyê de. Ew jî bi gelek zehmetî heta ku me dermanê ê kanserê peyda kirin nihakê herî kêm Ji du heyva heta sê heyva derman hatiye kirîn ji wê derê re yan çi kesekî nexweş e penceşêrê berê xwe bide wê navendê, navend navê wê Emel e bê nihakê pêşkêşa em bêjin nexweşê penceşêrê dikir. Lê heyva sor alîkarî ji milê dermanê ê kîmawî hem yanî hem derman heye bi cir'ê re jî tê tê standin ew jî peyda kir. Heta dermanê ê ku li mexberê yanî bi giştî nexweşê ê ê kanserê tişta ku jêr pêwîst li wê derê peyda dibe bi rengekî bê pere giştî heyva sor a kurd pê re bû. Wekî dî jî yanî heta niha kêm hewldanê dikin di kîjan alî de em bêjin zehmetî hene, di kîjan alî de êş bêhtir heye ku em bibin bersiva wê êşa han. Em bêjin selle yê kîtê ê ê xwarinê. Berî nihakê hatin belavkirin nêzî 3000 e û her nihakê jî di va roja de jî têne hazirkirin û wê werin belavkirin. Bi giştî yanî kar û xebatê me yê me kirî heta nihakê ev e. Her wiha şagirtê ê ê Swêda yê ku li wa em bêjin ji dervî Swêda yê ku meselan li Şamê bê, li cihnê dî bin ê ku dixwendin me xwe gihiştan heta nihakê hejmareke gelek mezin ji wa şagirtan ji ber têkilî navbera wa û malbatê de hate qutkirin. Yanî zehmet e ku ew jî xwendina xwe berdewam bikin. Hem nikarin vegerin Swêda, her mana we ya li wê derê jî bê pere yanî lawaz dibin. Ji bo vê yekê jî min xwe gihiştande we, alîkarî ji we re jî hate pêşkêşkirin heta ku dema karîbin têkiliyê bi malbatê xwe ware bikin. Heta nihakê jî em bêjin alîkariyê me berdewam in. Em dîraset dikin, em dimêzênin. Ya herî zehmet li ku derê çi pêwîst e em yekser pê dirabin. Niha derbarê Swêda de niha weke bi giştî kar û xebatê Heyva Sor ê ku di milê Bakur û Rojhilatê Sûriyê de em bijin hin rêxistinê ê tenduristî yê mirovatiyê heye destê alîkariyê didin Heyva Sor bes lê di mijarê Swêda hew tenê Rêveberiya Xweser Destê alîkariyê dama. Heman demê weke sindoq hatin belavkirin di nav gel de gelê Bakur û Rojhilatê Sûrî bi giştî jî wa jî alîkarî da ew jî hatin komkirin û wê bibin alîkarî û werin wê werin şiyandin ji Swêda re. Bangewaziya ma ku di demeke herî nêz de ev dorpêça ku li ser xelkê me yê Swêda werê rakirin ji ber heta niha rast e em gelek tiştê pêwîst em peyda dikin lê bi gelek zehmetiyê em dibînin. Yanî heger gelek dirêj bikê, berdewam bikê ev dorpêça ha wê gelek lawazî di nava Swêda de çêbin. Wê gelek yanî gelek metirsî hena ji milê nexweşiya, belavkirina wê. Yanî wê rewşa wa rewş gelek zaten yanî piştî vê komkujiya ha û dorpêça ha gelek zehmet e. Wê her wir de çê, her derengbûna dorpêça ha wê rewşê girantir û zehmettir kê. Em bangawaziyê dikin ku her kesekî eleqedar Ji milê xwe de hewldanê bike ku demeke herî nêz de ev dorpêça hal ser wara be. Û em bi giştî ji em bêjin ehlê xwe yê Swêda re sersaxiyê dixwazin, kesê birîndar bûye li wê derê, em silametê sersaxiyê ji giştî re dixwazin, kesê ku jiyana xwe ji dest da ji malbatê wan em sersaxiyê dixwazin û em hêvî dikin demeke herî nêz de ev rewşa hayî giran û zehmet derbas bibe.